Rewşa nûke û bi taybetî jî roja sîhemîn ya şer û aloziyên di nêvbera aliyan de karîgeriyên rastexwe ku li ser asayîş û aramiya di nava Herêma Kurdistanê û Iraqê bi giştî jî kirîne, girêdayî berfirehbûna bazineya şerê ez ê digel birêz Heythem Putros kesayetiyê Mesîhî Krîstiyan li Dihukê payekî rastexwe dê digel min de bite ez ê behs bikim. Birêz Heythem gelek spas ku hîn digel me dane. Li demekî de Herêma Kurdistanê herdem xwe bê alî daye nasandin, nebûyîne beşek ji nava çi şer û pirsgirêk û aloziyan de hemdem destê aştiyê dirêjkirîne, pirsgirêk û alozî bi rêka danûstandinan çareser bin. Lê dîsa jî jêrxaneya sivîl tête armanckirin. Bi dîtina we boçî ev kar e ji aliyê neyaran ve têne kirin, hêriş berdewam e li ser Herêma Kurdistanê di nava evî şerê de ku em dîrî bazineyê ne. Belê, sopas keko. Rastî heker em sehkene coğrafiye nûke mantaqê. Evê li vêrê deşta Mîsel nûke em bêjinê û made 140 ev e çendîn sala hikûmeta Kurdistanê yê dibêjit em made 140 cêbecê kin ev e hikûmeta Iraq qabîl nake. Heker em sehkene vê coğrafiyê awa ev niyet hebî. Her sal hindek hindek wek dibêjin hindek topa pavêjin Hindek xeletiyekî li erdekî lê biden yanî viya belbelê li Kurdistanê biketin. Eve eve hemî heker em sehkene rexekê bidene ser rexekê eve şermezarî bo wa ye. Çunku ewa neşên Iraqê kontrol ken, neşên Iraqê bin van çekê rojekê hero hero bi navekê nûke Hecî Şe'biye dî her ew bîn DAIŞ nabîn her ew berê nûke El Qaîde jî bin Her ew ew kes in. Ewa neşên kontrol ken. Bêje şermezarî bi wa ye çawa Kurdistanê dê tenahî bit, çawa xelkê Kurdistanê an ku ragihandina îlama dinyayê hemî behsê Kurdistanê biket bi aramî û tenahî û xweşî û pêkvejiyanê ewa ev ev tişte ev çavê wan narabit. Dê rabin hindek drona wek wek bêjin rêreşî wa dê havijne li vêrê û li vêrê. Ev e her bowa kirêteke mezin bowa ye. Çunku heker ewa dibêjin em êk Iraq in, kerem ke tu bo ji tavîca Kurdistanê. Heker tu aye dibêjî Iraq êk e, Zaxo heta Faw tu dibêjî, heta dihî perlemantarê te û wezîrê te û siyasetmedarê te diwe gotin em Iraq êk in, nakine dubeşî û em îtirafa Kurdistanê nekin. Ev dîv bir dîv axiftinê we kerem ke hîn bo ji Kurdistanê qesif kin. Ma kî ne ew qasif kin? Her ew kes in. Her ew qiyadê diwan in. Her ew siyasetmedar in ew ê diwan in. Ji ber hindê heke tu sehkiye sehkiye deverê jî wek dibêjin xoşhalî ve jî hemî serokê cîhanê yet Ewropa, yet Amerîka, yet Gendava Erebî, yet Şahid Urdunî yanî Misrê hemî bi rêya telefona xwe gel serokê Barzanî axiftin û rîreşî bo Iraqê kirin. Yanî ev tişteke diyar bî Kurdistan ne Iraq e. Kurdistan welatekî cuda ye erd û esman ji Iraqê ferq e. Ewa ne divên ev semînin dê van hindek drona dê havijne Duhokê an li Hewlêrê an Silêmaniyê elmuhîm yê wa elmuhîm wa viyan belbelekê bikin muşkilekê bikin dabêjin e wala Kurdistan jî ew ê belbelê wê muşkilê berjewendiya kê da bikin û perlemanê Kurdistanê biryar dan got em ne pişkekin belê dubare bi kesê da. Berjewendiya kê de ew ê fitneyê vê belbelê dirist bikin? Yanî demekî de berpirsên Iraqî bi xwe jî edî evan hêrişa şermezar dikin. Ew in manê dê çawa gelek cara hendek axivnêt kurdiwarî em bêjin. Hakim bi xwe dê te qut dê te divê çî bi şerê hakimî an dê teedayê ke te ket dê çî şikayet li hakimî key ew bi xwe hakim e. Ewa bi xwe li wêrê her êk milişiyatekê hey. Her êk quwetekê eskerî bo xwe çêkirî. Her êk dibêjinê canahekê filan kesî ye. Ewa bi xwe ev dikin. Ewa bo ji we dikin da pîçek wek dibêjin Kurdistan bikêşine nav xwe de bikêşine nav şerî de da bêjin hê ev e Kurdistan jî welatekê ne tenahî ye welatekê şer e di nav de da pîçek xelk behsê Kurdistan dikin ji ber hindî ewa ev armancê hey hedefê wa Kurdistan e têkdan e belbele ye welew ev hind ev ev dronê diwa tabê jî wek çi tesîrê xelkê me naketin be ser hindê jî. Reng vedanekê detere cîhanê ala esas ne aramî li Kurdistanê hey ne xêr em dibêjin ne Kurdistan aramî her lê hey û şermezarî bo wa ye. Baş e. Çi karek pêtiviye bête kirin û bi taybetî jî di vî demî de ku hêdî hêdî ev şere ji Iraqê bête derêxistin. Yanî Iraq bi Herêma Kurdistanê ve bi yekcarî ji bazineya şerî ve derdikevin. Berpirsên Iraqî çên karekê wisa bikin beramberî gropên ji yasayê derkeftî? Yan jî bi rastî jî weke te bi xwe jê baje pêkirî ew bi xwe ne û ew bi xwe bi taybetî jî bi kar tînin bo sînaryoyên cuda cuda. Heker ewa heker ewa wek fi'lî dîf axiftinê wa kiryarekê bikin edîşîn. Eve Lubnan e, sefîrî Îran derixist. Kerem ke Lubnan wek Lubnanê. Heker hîn bêjin em dewlet in û em hikûmet in û em şên Iraqê bi rêve ben, kerem ke wek Lubnanê bikin. Ayê dişên eve Lubnan bostekê ji dem me dikîre. Û Lubnan heta nûke jî sehkenê milîşiyatê her yê Şîe û her eynin ew e Hizbullah û Thewriye û yê Quds in. Yanî ev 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 navê wa eynen çawa li wê diheyn yê li Iraqê jî diheyn. Kerem ke Lubnan derixist sefîrê wa. Ayê hîn şên Boç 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 havitna wa li Kurdistanê ye. Safa konsulî Kurdistanê hey, kerem ke eve konsuliyet el Bexda jî hey. Kerem ke eve konsulî el Urdunê. Yani ma te çi heye? Ev el Qatar elemê İsraîlê hey. Ev el Bahreynê elemê İsraîlê hey. Ev el Urdunê hey. Baş. Taybetî jî bi armanckirina mala Serokê Herêma Kurdistanê herasa hêrişên ser baregehê Barzanî layena divê çi peyamekê bidine Herêma Kurdistanê bi taybetî jî ew aliyê ku hemî gava aştîxwaz e. Yanê serkirdatiya Herêma Kurdistanê Serokwezîran e, Serokê Herêmê ye, merce û lêveger Serok Barzanî her dem peyamên aştiyê hebûne. Bi van hêrişên hene yên tirsinokane ku hemî aliyek jî şermezar dikin yên nêvdewletî yên navxwe jî peyamên şermezarkirinê hene. Ewana divê çi peyamekê bidin? Ewa viya peyamnek peyamekê virêkene bo cîhanê ala esas em em destê me digehte hemî erda. Nuke Xelîc Xelîcê Xelîcê dihavêtine wêrê, havêtine İsraîlê ala esas Kurdistan jî her helîfêt Emrîkî û ew dibêjin helîfêt Emrîkî û İsraîlê ne. Em dê dê hindek armanca hindek Xale dê bo xwe armanc ken. Serok Barzanî êk wek siyasetmedarê ne li Kurdistanê seransera Iraqê an Kurdistanê eşê bêje Şerq el Awsat xirê û cîhanê bawerî pê hey. Wextê Serok Barzanî çite mehfelekê diwelî çawa pêşwazî lê te kirin wek wek siyasetmedarekê Eqilî nîşa xelkî didin, siyasetmedarekê bi nav û deng li mantaqê ewa ev tişte nevên. Ji vên ev ev tişte ji hizra we bête derê. Bilekis ev e ez dibêjim ev xeletiya away kirî pavêjine baregay an meqerê serok seroka Kurdistanê ev e wek kesekî mesîhî kurdokê Em şermezarê vê kiryarê dikin û ez êk şiwan im em dê dîfaê Serokê Barzanî kin û em li vêrê barigayê wî jî em dê dîfaê kin û heta du mahîkî jî em dê dîfaê ji Kurdistanê kin. Baş. Aliyekê dî jî ve taybetî jî dîsa her girêdayî evan hêrişan eger eger em bêjîn bo nimûne hêrişên hosa berdewam hebin Pêtiviya çi bête kirin heta ji aliyê nêvdewletî ve êdî bi tenê peyama şermezarkirin nebit. Kontrola evê rewşê bête kirin bi zîtirîn dem çunkî madem êdî li ser berpirsyar û serkirdeyên Herêma Kurdistanê bi taybetî jî hêriş hebîne dê sibahî li welatê dî jî hêrişên wisa hebin. Heta kengî dê welatên kendavî welatên cîhanê jî wisa rawestayî mabin bêyî ku hevpeymanek bête pêkînan bi zîtirîn dem li beramberî van hêrişên henê. Belê rastî min hindek berî nûke hindek muqabele hebîn îhtîmale gel kanalê hebîn xêr qenawatê Kurdistanî hebîn wextê Papa Fatîkan rehmetî wextê hatiye vêrê li Hewlêrê me hingê me wek dibêjin kêsekê pêşkêşî Papay kirî û ehzabên me û kenaîsên me jî hingê jî ev suhbet bo papay kirin ew e Pêşmerge. Çine heta serê Mîsil madde 140 cêbeçê ketin pêşmerge bi çitewêrê. Çunku ewa xwe nizîk li vêrê dikin. Yani noke pêşmergê me heta devera Tilisqifin. Xelkê me jî da bawerê bi xwe hebe çitewê deverê. Ev dirone hejîk. Ewa heker dîr bikeve ji Kurdistanê û ji madde 140 an deşta Mîsil wek dibêjin ew dîr kevin şên em wek Kurdistanê wek hikûmeta Kurdistanê helekê bêxtê çunku hindî ew nizîk li vêrê bin ewa drona dê havêjin çunku ev e teqrîben nizîkê dê Tilkêfê ne nizîkê Bexdê dê ne ew erd hemî Hecî Şe'bî li wêrê kirîn dîf dîf Hindek ragihandinê cîhanê Emrîka biryar daye ev hejê şeibî bete heta Bexda. Heker çû heta Bexda ez teweqeê kem pêşmerge dişte şînawa li Mîsil û deverê Mîsil heta Kerkîkê madde 140 heker hate cêbecêkirin pêşmerge bi çi tewêrê xelkê me jî dê emanet xwe girin çunku wextê pêşmerge çû wêrê emanet bo Kurdistanê çêbî. Hindî pêşmerge neşte wêrê emanet emanet ihtimala bo Kurdistan jî niye çunku dronat virê kirin em jî ihtimala van tişta em yani wek sosyal medya wek hindek çalakvanê medenî ji derve ev hevalê me ev piştniyara heker dene cihêt zilhêz anku Amerîka û Fransa û Brîtanî ne ev ê tej seytara ser dinyayê dikin Îhtîmal e ev tişte hebit, ev fîkre mirov deta wa fîkrekî baş e û metirsî ser Kurdistanê dîtir kevit. Ew e şerteke pêşmerge çite made 140 cêbecê ken pêşmerge çite wê. Rasta xwîn ji duhû ket gel me dew. Gelek spas bû berê Heytham.